Nizanim mirov çawa dûr dikeve ji daxwazan û ji hestên xwe. Dem û dûrî kane hêsan bikuje. Ez her sibe dibem wênesaz, asîmanan dixemilînim. Da ku çavên te xweş bibînin. Piranî ez li ber çavên te disekinim. Şewqa xwe didim gola Wanê. Hasreta dilê min a bi dizî ez kuştim bi dizî bi dizî. Di hevokan qurta ez asê mam. Carnan bûm zembîlfiroş. Tovê min dibû fermana dilê min. Ez bûm siyabendê silivî li xeca zerê digeriyam. Carnan di bin konê hirî de li çiyayê Qerecdaxê dikevim nav xeyalan. Ax ne serma, ne berf, ne jî hesret. Yek ji qasî çavên te hovane nebû, xwezîka rûpelan dîroka qedîm min û te binivsanda. Gelo evîna te kûr û dûr bû jî, çavên te kujer bûn, bi zilm û bê rehm bûn? Dilê min digot, sedem birîna napêçe. Ez dimeşim, rê dimeşe. Axê av didim bi bêhnek xweş, ax êdî şiyar nabe dilo bextewarî.